Silav û rêz temaşevanên hêja. Nivîskar, romannivîs û rojnamevanekî Kurd e. Ji ciwaniya xwe ve tevlî refên pkk bû. 20 salan di nava pkk de ma. Lê piştî wê cuda bû, êdî dest bi riswakirin û diyarkirin û eşkerekirina nehênî û rastiya pkk kir ku çawa gelê Kurd xapandiye, bi nav, wêne, cih û bi belge ji raya giştî re pêşkêş dike. 11 sal in wekû şoreşekê hildaye, di qada şer de ye, bi xomava pênûsa xwe, di ku di gotarên xwe de, di lêdwanên xwe de, di romanên xwe de şer dike û hewl dide rastiya pkk diyar bike. Ji ber wê yekê rastî gefa kuştinê hatiye, jiyana wî di metirsiyê de ye. Pkk ji dema ku hatiye damezrandin û heta niha bi hezaran kes kuştine, teror kirine û tasfiye kirine. Ne bi tenê yên ne li gorî nerîn û hizra wan, lê belê yên di nava pkk de jî hatine kuştin û nimûne gelek in, wekû Enwer Ata, Semîr Çetîn Gongur, Mihemed Şenel, Cum'a Ebdilxenî, Ebdilhemîd Zêbarî, Ebdî Nasan, Dozdar Hemo, Ferhad Dêrkî, Orhan Aydin, Binefş Şîtka, Şehîn Amûdê, Fayiq Sofî, Ciwan Îbrahîm û Lemya Baksî û bi hezaran kesên din. Di vê xeleka taybet de em ê li gel nivîskar û romannivîsê Kurd Mamoste Hoşeng Osê kurê bajarê Dirbêsiyê yê Rojavayê Kurdistanê biaxivin da ku bêhtir ronahiyê bixin ser vê tawanê ka mebest û armanca wî ji diyarkirina kiryarên pkk çi ne, dixwaze çi nameyekê bigihîne. Her wiha sedem çi ye ku pkk li ser sîstema çavsorî û xwînmijî û terorkirinê rabûye û di karê xwe de berdewam dike. Tawana kuştin û nehiştina kesên ne hevnerîn bi pkk re. Her wiha hin pirs û babet û mijarên din em ê arasteyî mêvanê xwe bikin. Mamoste Hoşeng Osê tu bi xêr hatî hevdîtina taybet. Spas ji bo te û ji bo temaşevanê ARK bi hêvî me ku temaşevan gelê me yê Kurd sûde sûde û feyde ji vê hevdîtina hanê wergirin ser asta enformasyon, ser asta analîz û şirovekirinê. Spas. Mamoste yekem pirs di vê derbarê de ye. Di vê dema dawiyê de Di riya kanala xwe re, di riya gotarên xwe re, di riya romanên xwe re te gelek nehênî diyar kirin û eşkere kirin. Em dikarin bibêjin ku ew yek bû sedema ku tu rastî gefan werî yan gefên ku tu rastî tê ji berê berê de ne yan di vê dawiyê de gelekî zêdetir bûne? Destpêkê de dixwazim piçekî zelal bikim ku Di destpêka axaftina xwe jî di pêşgotina xwe jî de got, me te behsa endametiya PKK'ê kir. Di 93 ya de min raporê xwe ji PKK'ê re hilda ku ez bibim wekî endamekî ku ji bo heta wekî 16 17 salî bûm ku wekî ciwanekî û ciwanên Kurd bi Duruşmeyên pkk bi şîaratên pkk Kurdistana serbixwe û azad, Kurdistana sosyalîst û yekbûyî. Ez bi wan hatim xapandin û min xwest ez tevlî vê rêxistina hanê bibim. Bi wê hestê gerim, bi wê sergermiya hanê, bi wan armancên yanî ku diçirisin û dibiriqin ez jî hatim xapandin û ber bi vê rêxistina hanê de çûm. Ya rêxistin ji ber problema çavên min ez qebûl nekirim wek endamekî amade ye ji bo karê eskerî lê ez qebûl kirim wekî endamekî di nava cemawer de, di nava bajar de xebata siyasî, xebata rêxistinî, xebata sivîl ya min şerê çekdarî nekiriye. Ez neçûm min şerê çekdarî nekir. Lê di nava xebata cemawerî, xebata rêxistinî wekî endamekî PKK çi dikim wî mesela hanê kirî. Na PKK yan jênek derûdorê wê piçekî vê mesela hanê kêm dibînin ji nezanîbûna xwe ji nizanin ku Xebata rêxistinî û a siyasî ev in. Metodê wê ev e, şiklê wê ev e, bi çi rengî partî û rêxistinên siyasî li Rojavayê Kurdistanê dixebitin, li dinyayê dixebitin, li Arjantîn, li li Rûsyayê, li Ewropa partiyên siyasî bi çi rengî dixebitin û bi wî şêweyê xebatê di nava çerçoveya PKK'ê de pênc sala min kar kiriye. Min xwe yanî wekî gotî muteferrix ji 93 ya heya 98 a. Piştî 98 a ez çûm Şamê ji salê 2000 î û berjor di nava karê ragihandin û çapemeniyê. de, ez endamê Desteya Weşana Sorgul bûm, ez endamê Desteya Weşana Rojda bûm, di gelek çapemenî û ragihandina PKK'ê de heta gihaştim vê derê Belcîka û wan ji min xwest ku ez têkevim Roj TV, ez şeş heft meh hat Roj TV jî di min kar kirî. Yanî ragihandina PKK'ê a nivîskî a dîtînî ez xwedî rol bûm, xwedî cih bûm ta qonaxa û ne tenê wilo yanî ji Ji salên 2005 min dest bi nivîsandin ji di çapemeniya ereb de min nivîsandiye. Zêdetirî deh sala di rojnameya El Hayat min nivîsandiye. 2007 ez çûm Qendîlê, min Duran Kalkan jî dît, min Cemîl Bayik jî dît, min Mistefa Qereso, rehmetiya Sakîne Cansiz, rehmetî nizam rehmet dibe navê yanî îdî niha ne li cem me ne, şehîd e. Sakîne Cansiz li Parîsê jiyana xwe ji dest da. Elî Heyder Qeytan rehmetî min gelek serkirdê Bozan Tekîn nagiştûn rehmetê ye piraniya wan. Min bi van kesên han dîtin, min hevpeyvîn. Murad Qereîlan ez û wî em em zêdetirî sê çar saetan me hevpeyvîn me bi hev kir rojnameya Al Hayat derxist. Niha hinek berpirsên PYD'ê van meseleyê han dizanin. Aldar nikare înkar bike ji ber ku Aldar dizane dema ku ez çûm Kampa Garê a PYD'ê di 2007 de Aldar çi xizmetê ji mir dikir yanî wekî rojnamevanekî pkk, dostê pkk, hevalê pkk, alîgirê pkk. Ev heta 2011 oktobera 2011 jê û berjor de jê û berjor de min ez dûrî pkk resmî bi şêweyekî fermî min Îstîqala xwe ji Roj TV da, bi şêweyekî fermî mir îstîqala xwe ji KNK da li vê derê li Belcîka endam hemû bi belge ne li cem min kes nikare bêjin na. Lê rexneyên min li ser pkk û polîtîkeyan pkk her ku ez çûm û di erşîfa pkk de di rojnameya wê Serxwebûn di pirtûkê Ocalan di dîroka pkk de her çûm û min kola û yanî heşayî hizûra te û ew mêvana bi tiştê pîs û genî dîtin. Yanî û tedî îja min rexne kir. Çima ji rexneyên me aciz in ji ber ku bi belge ne. Çima ji rexneyên me aciz in ji ber ku ez 20 sala hevalê wan bûm û rojekî ji roja bi xurtî di çapemeniya kurd de, di çapemeniya ereb de min piştgirî, piştevanî, parastina wan dikir. Ji ber van sedeman aciz in. Tehdîdên bi kuştinê kevn in. Yanî ne ji niha. Ev ne cara yekê ye. Ji 2000 û na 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 ne cara yekê ye. Zaten nameya destpêkê 2012 bû, 2000 û dawî ya destpêka 2012 ya dawiya 2011 nameyekî fermî bi ji ji rêveberiya ew name nav nekiriye. Min nameyekî rexneyî dirêj şand ji PYD'ê re, serkirdatiya PYD'ê, ew bersiva min dan ku xuya yê ti li kêleka dijminê me sekinî ye. Ev bi zimanê erebî, ez ê vê nameya hanê jî di demê di pêş de zê ez ê biweşînim. Bersiva min li ser wê nameyê ez ê wê jî biweşînim. Van meseleyê hanê hemû ez ê têxim ber raya giştî. Pkk ji ber vê ne cara yekemîn e ez tehdîd kirime. Ji bi çawa yanî pkk wekî rêxistin hemû rêxistinên dinyayê wilo ne. Hemû rêxistinên karê terorê jî dikin, karê mafya jî dikin. Naçin ji kesî re nabêjin wela me te bikujin. Şekûlo tune niha te her ji pkk re bêje, pkk bêje na Hoşengosê kî ye? Ma me Osman Ocalan nekuşt. Em ez me em ê Hoşengosê bikujin. Tiştekî ya naşekilîne. Ev qas sal rexneyên me di mûkî ji min re Ne rast e. Ez nas dikim. Ev vîdeoyê hanê û ev hevpeyvîna ku niha ez em dikin ji Qendîlê bigire heta Elmanya, heta Belcîka, heta Rojava Qamişlo hemû lê temaşe dike. Tiştê Hoşengosê dinivisîne gotin bi gotin. Wêneyê Hoşengosê belav dike wêne bi wêne. Ev kî ne di wêneyê han çi kes in, çawa van agahiyê han berhev dike? Bi vî rengê hanê şopandinekî bi hûrbînî û bi deta li hemû tiştên Hoşengosê. Tiştê Hoşengosê ne girîng bi pkk ji bo çi kesên bi wezîfe dike ku ku hûn tiştên Hoşengosê bişopînin. Yan jî çima dihêlê kesên bi yanî li ser Facebook, li ser Twitter, li ser YouTube bi navên sexte êrîşî Hoşeng bikin û gotinên kirêt û tehdîda bikin. Ev karekî sîstematîk e. Karê rêxistina ye. Ne karê çend kesên sergem, te apoçiyên sergerm û û yanî ze'ranên sikaka û kolane. Na. Mesele rêxistinkirî ye. Gihaşt qonaxa ku malpera lêkolîn, malpera lêkolîn ku navenda wê, rêvebirina wê Qendîl e. Çiyayê Qendîlê û girêdayê Cemîl Mayik e. Ev malpera lêkolîn di sala du hezarî de rûpelekî sax, nivîsekî sax li ser Hoşeng Osê, dijminê reqem yek, hejmar yek, yekemîn dijminê Tevgera Azadiyê di çapemeniya zer de. Qendîl, navenda wan a lêkolînê, lêkolîn bi vî çavî li Hoşeng Osê dinerin. Bi çavê dijminê reqem yek. Ev min teksta wê ya bi tirkî jî belav kir, min kir vîdeo jî ji bo ku bibe belge û bibe mal û milkê gelê Kurd ji bo ku xelk nas bikin. Ê di nava PKK jî nas bikin, ê di derdora PKK û ê dijberî PKK jî nas bikin ev mesela hanî. Mamoste Hoşeng. Dema demekê tê wateya biryarê. Evana biryar girtine. Baş e. Ji kengî ji tê kevim zexta wan ji ew yanî ka ew ji xwe bizanin. Çi çi hişt ku Hoşeng Osê piştî 20 salan ji nava refên PKK'ê cuda bibe, ew nehêniya ku hêştiye ku tu cuda bibe û bi tenê di nava qada şer de bi pînûsa xwe tu şerê PKK'ê bikî, yanî bi rastî gelek kes hene Ji nava PKK'ê cuda bûne, rojnamevan in, nivîskar in, pispor in, em bêjin serkirde ne, fermander in. Lê wekû te wiha bi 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 belge, bi nav, bi wêne kiryarên PKK'ê cuda riswa nekirine, diyar nekirine. Ew nehêniya ku hêştiye ku tu ji nava PKK'ê cuda bibî çi ye? Min bi berî gelek caran min di vîdeoa de û di nivîsa de xwe gotî yanî ku dema ku em tevlî vê rêxistina hanê bi xewn û xeyalê Kurdistana serbixwe û azad em tevlî vê bûn. Bi vî xeyalê hanê jî me piştgiriya wê kir. Piştî girtina Ocalan stratîjiya xwe jî guhertî, îsa me piştgiriya wê kir me got xem nake. Yanî pkk hêdî hêdî ji tiştê xwe daket û tenazul kir me got Xem nake, yanî em di vê meseleyê de şoreş e, wek mantiqê ku niha ew dibêjin. Yanî lê me dî dawî îdî li vê çîroka hanê nayê û her ku ne min berê dîroka pkk bi hûrbînî nas nedikir. Dîroka pkk me ji edebiyatê pkk nas dikir, ji devê Ocalan û serkirdeyê pkk nas dikir. Piştre min dîroka pkk ji di Ên hinek ji wan naaxivin lê bi gelek feyde ji wan girt ku ez pê bigihîjim ev rêxistin çi ye, mîkanîzma wê çi ye, têkiliya wê bi MÎT'ê, têkiliya wê bi rejîmên serdestên Kurdistanê, nêzîkatiya wê ji KDP'ê re, ji YNK'ê re bi çi rengî bû. Tevahiya dîroka PKK'ê êdî êdî ez ez yanî tê de kûr diçûm û min bi belge rexne kir. Lê min berê jî gotiye ez dubare jî dikim. Bûyera şehîdxistina terorkirina Miş'el Temo yanî bûyerekî sereke û navendî bû. Ez wê çaxê di nava televîzyona PKK'ê de Roj TV de min kar dikir. Min raport amade kir ji bo ku bûyerê karê rojnamegerî divê em bişopînin. Pkk qebûl kesên ku li wir dixebitîn niha sax in, yanî Binya Cizîrî li wir bû, çirçira telîfonê bi aldar re diştexilî ka em daxînin ka em danexînin, Oşeng problema çêdike çênabe. Emr ji wan re hatibû ku nûçeya Miş'el Temo dernexîne. Yanî yanî xeyal bike ku ku çapemeniya Tirk, a rejîma Sûrî, a dinyayê tevî bi vê bûyera hanê mijûl, pkk tenê çavê xwe ji vê mesela hanê re bigire. Min destê xwe li masê xist û min problem çêkir li yanî li cihê odaya beşê amadekirina nûçeya. Min qebûl nekir. Min rapor çêkir, min amade kir, vîdeo hemû ez çûm ser serê ê montêr. Niha sax in yanî. Min gotê vê vî beşê ji nûçeyê vî vîdeoyê bi kar bîne. Bi tevayî min amade kir bi zora xwe, bi problem, bi qerebalix heta pkk ev nûçeya hanê daxist. Di Roj TV de lê ji ber ku ez amadekarê programê bûm, amadekarê nûçeya sereke bû. Berî ku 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 ê muzî binyat derkeve paş têkeve pêşiya kamîrê, wekî hezar hebî ji min bêje ku hinek bi nûçeya lîstine. Ez çûm min li sîstemê nerî min nerî kirine nûçeya çara a pênca. Ez ez wê çaxê yanî wekî kurd dibêjin yanî me jî hişm nema yanî xelas. Yanî îdî mesele gihaşt a kêr gihaşt hestî min ji bîroa ji stodyoyê Roj TV ez û camêrekî niha sax e li vir li Belcîkayê yekî Suryanî em çûn xwepêşandana li pêşiya sefareta Sûrî a protestokirina Mişheltemo û bi şêweyekî fermî mistîqala xwe Ji Roj TV de bi şêweyekî fermî min îstîqala xwe ji KNK'ê da û min berdewam kir. Bi rexne, bi belge. Ava tu jî dişopîni û temaşevan jî dişopînin. Rojkî ji roja bere yekî nivîskarekî pkk, rojnamevanekî pkk were ji min belge eşkere bike bêje rojnava serxwebûn wilo nabêje. Bêje Ocalan bi vî rengî nabêje. Pirtûkên Ocalan, edebiyatên pkk bi belge rexneyên me dikin. Lê bi çi bersiva min didin? Bi tehdîd, bi dijûna, bi gotinên kirêt, bi yanî bêrêziyekî. Baş e mamoste Hoşeng, em ê hinekî bi hûrgilî ser ser kesên ku te tehdîd dikin di vê dema dawiyê de çi ji te re gotin, çi ji te dixwazin, gefa kuştinê çawa li te hate kirin? Raste rast bû, zindî bû yan bi di riya em bêjin şexsekî, kesekî dî re bû yan ev fermana kuştina te ji kê derketiye? Ya mişter ku fermana kuştinê di hundirê pkk de serkirdayetiya pkk ew ferman de dide. Ne ne distên kesên normal de ne. Ne distên ke yanî ne Aldar Xelîl û ne Bahoz Ardal û ne Newaf Xelîl û ne ne vana biryar. Wekû kê? Wekû Cemîl Bayik, wekû Kalkan ji wan derdikeve? Wekî Duran Kalkan evana ê sereke ne ku biryara kuştinê didin. Vana biryara di ê stratîjî, eqlê stratîjî ê eskerî û ê emnî ew biryar distînin. Dema şer dibêjin malpera lêkolîn, tu dikare derbasî hundirê lêkolîn bibe û binere ev lêkolîn çi ye, ev malper çi ye û û kî yanî tu tu were tu navê kî tu navê Ebdulhekîm Beşar têxi wê derê tu tu encam nabîne. Tu navê Selîm Çurukeya têxê tu çi encam nabîne. Lê tu navê Hoşeng derxê û tê encam bibîne. Ev malper dema Hoşeng bike armanc demekî biryara tasfiyekirinê hat stendin. Malperekî stratîjiya navendî a rêxistinekî eskerî wekî pkk. Xelas biryar hat stendin îja edewat, alav, metod, cih, dem ew îdî girêdayê wan dimîne ka heya kengî ku Hoşeng têkeve xetera wan. Li ser asta tehdîdên normal yanî pir yanî dijûnên ku ji min re tên gotin, tehdîdên ku ji min re tên gotin yanî ez niha li ser malpera yan jî ser sosyal medya derxînim ew ê bêjin wela Hoşeng li nav û deng digere û li reklamê digere. Tiştek nemaye û ji min nehatî nehatî gotin. Ji ser asta dijûna, ser asta yanî yek were bêje ya zilam di nav PKK de nemane werin devî wî bigirin. Yan jî yek ji wê de yek dibêje meselen dawiya te hatiye. Dawiya te nêzîk bûye û tiştên bi vî rengê hanê. Di rêya hesabên sexte de, di rêya komenta de, di rêya nameya de yanî zêdetirî wê çi heye yanî wê rabin çi bikin. Baş e. Werin wê yek were ber min bêje ava nasnama me û ez endamê PKK'ê me û min biryar girtî û hatime te bikuşim tiştê ku tune ye. Belê. Mamoste Hewşeng Raîf Çiftçî yan jî wekû bi heval Kemal Hakarî kî ye? Karê wî, erkê wî di nava PKK'ê de çi ye? Ev Raîf Çiftçî li Rojavayê Kurdistanê ve di îstixbaratê eskeriyê PKK'ê de dişuxile. Li Rojavayê Kurdistanê yanî tawanên yanî grû tîma taybet a soykasta a xiyalata ew berpirsê wê bû li Rojavayê Kurdistanê karê xwe kir karê xwe kir û hat naskirin nîşandin Başûrê Kurdistanê niha li Başûrê Kurdistanê bi serbest tevdigere min hin înformasyon li ser wî jî min heta fotoyê wî jî Ev înformasyon û foto ji nava rêxistinê ji min hatin. Ji nav yanî ji ji çavkaniya min jêderê min ji hundirê rêxistinê yanî ev fotoyê hanê ji sicila taybet a pkk ji erşîfa taybet a pkk ev foto ji min hat û înformasyonê li ser wî. Ew ew bûyera dawî li li Duhokê qewimî û kadrekî endamekî pkk hat tasfiyekirin. Hat terorkirin a ev Raîf Çiftçî li dû meseleyê bû. Tev digere li Hewlêrê li grûbên wî hene, xelayî wî hene, endamî wî hene û li ji te dibistî wî Heta berpirsê Ewropayê jî ye Mamoste Huşeng. Na, hinek hinek ê xebat cuda ye. Ên weke wî weke wî bi navên din. Meselen xebat di Dêrsim yan jî nizanim Îbrahîm Amed yan jî bi navên sexte bi navên kod kesên weke wî pkk şandine Ewropa jî ku êdî berê xwe bidin salê wekî ku pkk çawa li salê heştêyî salê nodî kesên ku ji wan rexne li wan dikirin kesên ku ji wan qut dibûn dihatin kuştin, bûyerên suîkast, bûyerên kuştinê li Ewropa dihatin bikaranîn pkk heta demekî sekinandibû. Lê pkk dîsa xuya ye ew ê vegere yanî wek ereba gotî Helîmê rah tirca li adetha el qedîme. Wê wê pkk vegere şêweyên berê uca kî ne, bi çi rengî ne yanî Ez wek agahî ji raya giştî re min xwest ez parve bikim ku vî kesê han ji bîr nekin. Sibe dibe ku sibe dibe pkk wî şehîd îlan bikin. Ey bêj û firokekî tirka hat û lê xist. Ji ber ku eşkere bû ev kesê han keşif bû. Yanî ev niha karta Raîf Çîftçî Kemal Hekarî nema. Pkk niha wê rake û yek din deyî dişûna wî. Wê nizanim navekî din bi, bi şêwekî din, bi şeklekî din bi ku nenaskirî bi. Kesên kesên ku berpirsiyarê bûyerên qirêj û gemar bi vî Yanî ev ev partiyek e Mamoste Huşeng li ser siyaseta qirkirin, tunekirin, kuştin, terorkirin, tasfiyekirinê rabûye. Birayê hêja ev partî di dema dest pê kir Dema destpêkirina sala 78 êrîşî du malbatên welatparêzên Kurd kir. Lê di dîroka PKK'ê naskirî berê me nedizanî. Li Bakurê Kurdistanê yan li ku derê? Li Bakurê Kurdistanê. Li Hêlwan û Sîverek di sala 78 pkk hîna sala damezrandinê de bû. Hîna di berî heta berî damezrandinê êrîşî malbat û eşîrên Kurda kir. Malbata Bucaq Yanî li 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 wê herêmê ji malbatên naskirî û navdar e Fayîq Bucaq ku roj helbestvan û şair û û siyasetmedarê Kurd ku rojekî ji roja serokê PDK'a Bakurê Kurdistanê bû. Ev malbat pkk êrîşî wê kir. Piştre pkk berê xwe da kok, berê xwe da ala rizgarî ew û kok bi bi deha ji hev dikuştin. Berî ku pkk berê fîşeka xwe bide artêşa Tirk da Kurda. Êrîşî Kurda kir. Kurda kuşt. Ji evê ser asta rêxistinên dervayê çerçeveya PKK'ê. Tasfiyeye, tasfiye yanî Enwer Etayê ku te behsa wî kirî pkk wî kuşt berî pazdê tebaxê. Belê. Berî ku berî şerê çekdarî li hemberî dewleta Tirk li hemberî endamê xwe û min behsa Enwer Eta kir kî bû û çi bû. Yekemîn kadrê ku bi zimanê kurdî dinivisand, damezrênerê rojnameya Berxwedan ku bi zimanê kurdî li Ewropa derdiket Enwer Eta bû û pkk Enwer Eta ji holê re kir. Çetîn Gungul ku me wî dema em pkk bûn a mapoçî bûn me digot xayîn û xayîn me nedizanî bê Çetîn Gungul çi qeysê însanekî girîng e, însanekî muhim e, yekemîn kes li hemberî dîktatoriyeta Ocalan sekinî di sala 82 wa de di kongreyê pkk ê duwemîn Çetîn Gungur bû. Bi biryara Ocalan Çetîn Gungur Demîr serokê rêxistina pkk ya Ewropa bû wê çaxê hat tasfiyekirin. Baş e niha lêkolînerekî were Mamoste di vir de pirsek kerem ke kerem ke. Enwer Ata di 84 de hat kuştin. Çetîn Gungur di 85 hat kuştin. Olaf Palme serokwezîrê Swêd ku pkk jî di bin gumanbariyê de bû, di bin tawanbariyê de bû ku mumkin e pkk jî li dû kuştina Olaf Palme be. Ev ev mesele li nava Kurdên Swêdê naskirî ye û di nava dozgeriya Swêd û qanûnê Swêdê jî naskirî. Erê dawiya dosya Olaf Palme hat girtin lê ev bûyerên wilo li dû hevdû 84, 85, 86. Ma ev ya yanî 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 berê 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 pirsê didu kî derê yanî didu rêxistinekî ku ku vî karê han kiriye karê kuştinê kiriye karê tasfiyekirinê kiriye li Almanya li Swêd li li Holanda yek deh sala. Min navê wî ji bîr kir. Niha sax e. Deh sala di zindanên Diyarbekirê de maye. Derket hat Ewropa tevlî pkk bû. Ji pkk qut bû. Pkk wî girt û û lê da lêdana mirinê. Ji ber ku dinya zivistan û nava berfê de nemir. Jinekî Holendî heşa yanî heywana xwe dixistiye de dir û wî dît û wî înqaz kir. Jiyana wî xelas kir. Yanî ev bûyerên trajîdiyên pkk hêjayê bibin roman, roman, roman. Orhan Aydin vegere pirtûka Pirsa Kesayetiyê, Meseleti Şexsiye. Orhan Aydin di wê pirtûkê de pkk wî dike mînak. Yekemîn kes berî Mezlûm Dogan, berî Kemal Pîr, berî vana tev dewleta Tirk hukmê îdamê li ser Orhan Aydin stend. Orhan Aydin di nava pkk de mînak bû. Dema ji zindanê derket hat vegeriya nava pkk, rewşa wî ya tenduristî, a a derûnî xerab bû. Pkk ji dêvla çareseriya pkk ji bo pirsên bi vî rengî çi bû? Wî tasfiye kirin. Rewşa wî ya psîkolojî xerab bû. Çû Orhan Aydin tasfiye kirin. Biryara îdama Orhan Aydin ew ê dîrok veya ji pkk ji bîr neke. Biryara îdama Orhan Aydin dewleta Tirk stend, pkk piştî wê bi çi qeyse sal ew biryar pêk anî. Baş e mamoste mamoste Huşeng çima ev kiryar û binpêkirin di wê demê de di wê serdemê de veşartî bûn? Kesek wek Hoşeng Osî tune bû ku derketiba bi nivîsên xwe, bi gotarên xwe, bi bi civatên xwe ev ev yek diyar û eşkere kiribana. Yanî mere heqê Xwedê be ji na hene gelek nivîskar hene kesên ku di nava PKK Selahedîn Çelîk behsa meselê kiriye, gelek kesên ji nava PKK qut bûne behsa meselê kirine. Selahedîn Çelîk, Selîm Çurukkaya pirtûk nivîsandiye. Belê. Aras min navê wî ji bîr kir Hevlingê Ocalan bû. Jina wî jina Ocalan Aras çi min ji bîr kir min ji bîr min ji bîr kir. Salih Aras. Salih Aras ji Qersê ye Kurmanc ji Qersê ye ew jî li Ewropayê di demekî ew jî di berpirsê sala 88 dev ji PKK'ê berday. Ewî jî bi nivîsê xwe, bi lêkolînê xwe rexne vê mesela kesên ku ji PKK'ê qut bûn kî tu dixwaze rehmetiyê Kemal Şahîn ku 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 wî kiribûn serokê PYD'ê dema ji PKK'ê qut bû û ji PYD'ê qut bû nivisand kî jî heye Lê hema mamoste vedenga yanî dengvedana wan tune ye. Sedaya wan di kolana kurdî de tune ye. Vedeng çima? Ji ber ku Hoşengosê du zimanan dinivîsîne. Yanî ji ber ku Hoşengosê deh sala di rojnameya Heyat nivisandiye. Ji ber ku yanî di xelk guhdar dikin ser kanalê televîzyonê meselen di salên şengî de yanî ji salên 2010 li ser Erebiyê, li ser Cezîrê derketin, li ser Sky News dewas axoçî bû. Belê. Yanî xelk min nas dikin bi kurdî, ez endamê Yekîtiya Nivîskarê Belcîka me, di romanên min, nivîsên min, lêkolînên min, ez dema diaxivim ez bi du zimanan, bi kurdî bi erebî ez ez rexne li PKK'ê dikim. Em meselen birêz Selîm Çurukeya çi qêse rexneyî girîng bin lê bi tirkî ye. Bi tirkî ye çarçoveya kesê ku dişopîne jî Di vê dema dawî de hin pirtûkên wî hatine wergerandin ji bo kurdî ji bo erebî. Wekû ayetekanî Apo. Ev ev gelekî baş e. Ev gelekî baş e ku xelk yanî bi zimanê din yanî ne ne bi hoşeng yekî din jî heyî kesayetêkî din jî heyî ku zindanê di nav zindanê de mayî deh sala zindanê de mayî. Yekî ji di komîte yanî ji çawa ji te re bêjim civîna damezrandinê amade nebû lê ji kadroyên destpêkê ê pêşengê PKK'ê. Dema me apoçî bûn me wî wek xayîn didît. Lê piştre yanî me me xwend, ez geriyam, min pirsî, min danişmendin kir ka evî yanî meqûl e Hemed Çiner xayin, Çetîn Gungor xayin, Selîm Çurukkaya xayin, Seîd Çurukkaya xanîn, Osman Ocalan xayin, Nîzamedîn Taş, Ebûbekir van mîratê yanî tu li gorî PKK here, tu li gorî nerînê PKK here, yanî ev hemû kesên ku dev ji PKK berdane xayîn ê kesê di nav PKK de mane baş in. Asibe Cemîl Bayik jî dev ji PKK berde wî bikin xayîn. Belê. Mamoste di nav axaftina xwe de te tiştekî girîng got. Te got fermana kuştinê û îxtiyalkirinê ji niha, di dema niha de ji Cemîl Bayik û Dewran Kalkan kesên ku fermandar û serkirdeyên bilind pile bilind derdikevin. Di destpêka damezrandina PKK'ê ji dema ku tasfiye û terorkirin dest pê kirine. Wekû bi nimûne Semîr Çetîn Gungur hatiye te got bi fermana Ocalan, Abdullah Ocalan hatiye kuştin. Ew fermanên ku derdiketin, ew kesên ku dihatin tasfiyekirin û kuştin hemû bi bi fermanên Abdullah Ocalan bû di wê demê de beriya ku were zindankirin yan kesên dî hebûn ev ferman didan. Niha di daxuyaniyekî Osman Ocalan heye bi belgeyê. Ez ê xwe ev daxuyanî da Rûdaw ez texmîn dikim yê ne tu dikare lê jî bigere. Osman Ocalan çi dibêje? Dibêje serê 10% biryarên tasfiyekirinê hayê Ocalan jê hebû. Serê 90% Hay wî jê tune bû. Osman Ocalan rehma Xwedê lê bî yanî dixwest biçekî bar li ser birayê xwe sivik bike. Bar li ser û yanî ez vê enformasyonê jî ez dikarim ji we bêjim yanî pkk jî vê mesela hanê dizane têkiliyê Osman Ocalan û Abdullah Ocalan tu carî qut nebûne. Tevlî ku vêş pkk jî qut bû lê têkiliya wî di rêya Fatma Ocalan û Mihemed Ocalan bi Ocalan re ma. Osman Ocalan ê ku berî demekî wefat kir. Osman Ocalan vegerin daxuyaniya wî. Osman Ocalan dixwest bar ser pkk ser Ocalan birayê xwe Abdullah Ocalan sivik bike û serî 10% tenê ew agahdar bû û biryar distin lê serî 90% hayî wî jê tune bû. Osman Ocalan wilo kevir li çoka xwe û li çoka Ocalan dixidê mekî eger serê 90% serokê partiyekî Ne agahdar be ji van van tasfiyeyê ku di hundirê rêxistinê çê tê tê kirin, mekî ne li ber tiştekî ye. Mekî rêxistin bê serî ye. Bê Ocalan yanî tu xwest Ocalan ji meselê bişo, serokê PKK'ê bişo ji biryarên kuştinê lê barê wî yekcar giran kir. Li gorî nerîna min na. Li gorî nerîna min na. Ocalan kengî dûrî biryara kuştinê bi şêweyê dîrek ket dema di zindanê de. Di zindanê de, zindana Îmraliyê de êdî însiyatîf mubadere ket destê Cemîl Bayik û Duran Kalkan. Niha ê ku rêxistinê bi rêve dibir fiîlî ev her du kesê hanê ne û van her du kesê hanê Cemîl Bayik û Duran Kalkan ev her du dîktatoriya Ocalan di hundirê rêxistinê de xurt kirin. Hemû biryarên ku Ocalan berpirsiyar bû jê vana yanî Ocalan du baskî wî hebû û heta roja îro ev her du bask ê Ocalan ê Abdullah Ocalan, Cemîl Bayik û Duran Kalkan. Ev her du heta niha car carna Ocalan jî yanî derbas dikin. Tiştên Ocalan dixwaze lê guhdar nakin. Demekî niha kesayetiya Cemîl Bayik di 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 PKK'ê de ji Ocalan, ji Abdullah Ocalan jî xurtir e. Mînake ji te bêjim. Ocalan gotin here ji HDP'ê re got here koalîsyon bi AKP'ê re çêbike. Çêtir MHP here koalîsyon bike. Qendîlê qebûl nekir. Ocalan ji wan got dengê xwe nedin Îmamoglû ew ê şaredariya Îstanbulê. Dengê xwe nedin vê alî pkk çû dengê xwe da HDP çû dengê xwe da Îmamoglû ê endamê CHP a Partiya Kemalîst Ataturk belê. Erê ke Partiya Kemalîst pkk û Qendîl bi a Ocalan nekirin li gorî Ocalan neçûn niha li gorî nerîna min bibe berê jî gotiye niha serokê pkk ê aktîf ê meydanî ê fiîlî ê biryar Cemîl Bayik e. Cemîl Bayik. Ne Abdullah. Abdullah Abdullah Ocalan êdî wekî istismar yokî dîkor wî wî didin pêş. Baş e. Lê fiîlî Cemîl Bayik û Duran Kalkan, Mustafa Karaso jî carna. Belê. Remzî Birêz Hoşeng. Riza Altun jî carna. Wate wate ew zanyariya ku dibêje Abdullah Ocalan dan bi wê yekê kiriye, îtîraf kiriye ku bi tenê di nava refên PKK'ê de 16 hezar kes Hatine tasfiyekirin û terorkirin ew agahî rast in me. Ew daxuyan ya Ocalan bû. Di Ocalan di 23 Temûza 2008 Ez ji ter bi bi deta yanî. Belê. Ew û wergera wê ya zimanê erebî jî di yekê tebaxa 2008 derketî. Wê çaxê li Tirkiyê Dosya Ergenekonê vebû. Ergenekonê yek ji hêzên tarî ê dewleta kûrê Tirkiyeyê ye. Sero dozger ê qazî, qaziyê tehkîk, navê wî Zekeriya Oz bû. Ocalan di daxuyaniya xwe de ji parêzerê xwe re dixwaz dibêje. Rast e Ergenekon di hundirê pkk jî de heye. Cîtem derbasî hundirê pkk jî bûye û di hundirê pkk de bûyerên kuştinê ê ê tasfiyekirinê ji 14 heya 16 hezar kes, 15 hezar kes ji mar nema tê bîra min lê ji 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 16 ne zêdetir e û ji 14 ne kêmtir e. Belê. Ji destpêka pkk heya 2008 Ev daxuyaniya PK Ocalan heya 2008 ka ji 2008 û vir diçe hejmar çi xwe serî Xwedê ja zane. Yanî wê çaxê Ocalan em ê bêjin 14 hezar kes. Yanî bi qasî sê Helepçe sê Helepçe tasfiye di hundirê PKK'ê de hatî kirin. Niha hinek kes wê werin bêjin a normal e, şoreş e li hemû derî na li hemû derî wilo çênabe. Di çi deverî de rêxistin heqwasa kes endamê xwe nekuştiye. Îja Ocalan îtîraf dike bes îja piştre kî tawanbar dike? Selîm Çirûkeya ku li Almanya ye, navê wî çi ye? Şemdîn Sakik ku di zindanê ku ku di 98 de di zindana di zindanê Tirkiyê de ye ewan tawanbar dike dibê vana bir ev 14 hezar 15 hezar keş kes evana kuştine. Ne, ne, ne min kuştî lê di hundirê PKK'ê de evana nûnerê CÎTEM'ê ne, vana nûnerê Ergenekonê ne, ne ez im. Ev Ocalan îtîraf dike lê vî sûcê mezin ê dîrokî davêje ser kesên ku Baş e. ji PKK'ê qut bûne. Mamosta Huşeng tu herdem dibêjî ku mezintirîn rêxistin li ser asta cîhanê bi karê terorkirin û tasfiyekirinê re bûye PKK ye. Pirs di vir de ev e, çawa tirs di dilê her kurdekî de çandin û divê çawa ew dîwarê tirsê were şikandin û hilweşandin, divê çend Hoşeng Osê hebin heta ku ev yek were bicîkirin û tirs êdî di dilê kurdan de nemîne û rastiya pkk were diyarkirin û eşkerekirin. Binêre min di vîdeokî dawî de min hinek rexneyên li PDKS û li ENKS'ê kir. Ku di di demên dijwar de, di salên di salên şêstî de, di salên hefteyî de du car pêlên girtinê binçavkirinê, di salên yanî şêstî 61ê partî li Sûriyeyê hat girtin, Nûrdîn Zaza û hemû Osman Sebrî û Hemîdê Hecderwîş ha hemû yanî her sê rehmetî hatin girtin. Salên şêstî de belê. Lê di salê şêstî lê Lê partî lawaz nebû, tirs çênebû. Di salên hefteyî jî de dema rehmetiyê Xalid Meşayix û Dehamê Mîro û Nezîr Mistefa û Emîn Gulîn û ew kes Kenan Egîd ev hemû hatin girtin dîsa çavê Kurdê Sûrî nehat şikestin. Dîsa Kurd li ber xwe dan. Tevlî perçebûna siyasî, tevlî tevlîheviyên yanî tiştê ku rewşa partiyên me yê siyasî lê Rejîma Sûrî, rejîma Be'es nedikarî çavê Kurdê Sûrî bişkînin. Yekemîn car, yekemîn car di dîro, ew ê dîrok vê mesela hanê ji bîr neke. Yekemîn car greva birçîbûnê li hemberî pkk li Amûdê li hat lidarxistin, niha ji xwe li halê Amûdê bineve. Yekemîn xortê Kurd, ciwanên Kurd ji pkk re gotin na û greva birçîbûnê girtin. Û kon vedan û li Amûdê di 2003 de bersiva PKK'ê bi doşka xelkê kuşt di hundirê Amûdê de. Û helbet wê gelek nivîskar û rewşenbîrên PKK'ê jî tev berpirsiyar in. Lê neger nebe ji bere Hoşeng Osêkî din yan jî çend kesên wek wî. Ez yanî îdî îdî PKK civakê xesandiye. Ne ku ez ez pir wêrek im yanî ez tişten bi belge dibêjim, ez enformasyona bi belge dibêjim. Kengî serkirdayetiya PDKS, ENKS bi giranî, bi wêrekî berê xwe dan Rojavayê Kurdistanê û mal û û deriyê xwe li Kurdistanê û li Ewropa û li li Tirkiyê girtin, wê çaxê hêviya gelê Kurd wê xurt be. Ê ku ku tiştê rexneyê Hoşengosê kirî ku gihaşt jî hinek encam girt. A wê çaxê lê heta sibê hezar hebê wek Oseng Osê jî derkevin û rexne li PKK'ê bikin û li ser erdê tiştek tune be. Tevgera siyasî tiştek nek yanî wê ev rexneyên han bê encam bin. Tenê wê bimînin belge malê dîrokê ne zêde lê wê pkk bimîne pkk. Oxtobot û dêwê pkk wê li ser singa gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bimîne heta hetayê. Eger tevgera me ya siyasî xwe xurt neke, li xwe venegere, rexne li xwe neke, bi wêrekî, bi têkoşerî ya û çima niha kes nebêje wek Hoşengosê, bê kesê wek Xalid Meşayix, kesê wek Emîn Gulîn, wek Nezîr Mistefa, wek Osman Sebrî çima di nava Kurdê Sûrî de dernakevin? Ev ê ku hazir bûn têkevin zindanê rejîma Beşar Esed. Hazir bûn têkevin û çavê wan nedişket û li hemberî rejîma Beşar Esed xwediyê doza xwe bûn, xwedî gotina xwe bûn. Li mehkema di zindana de. Yanî têkoşerên bi vî rengî lazim in ku karibin werin dakevin meydanê pkk çi bike bere bike. Şêx ma pkk heta niha tu wer bijimêr. Çi qeyse kes ê ku di alîgirên ENKS û PDKS û rêxistinan siyasî ya Kurdê Sûrî kuşt. Çi qeyse ciwanên Kurda kuşt. Yanî yanî ew ê jê wê Bersivdana mamoste bersivdana rojnamegeriya Kurdî ragihandina Kurdî di vê derbarê de îstîcab bit em bêjin ragihandina Kurdî li hember van kiryaran van binpêkirinan yanî digihê astekê mamoste Huşeng Zarokek tê revandin, dayik newêre derkeve behsa kurê xwe bike. Rojnamegeriya Kurdî li hember kiryarên PKK'ê li Rojavayê Kurdistanê, li Herêma Kurdistanê, li Bakur, li Rojhilat çawa ye? Hûn çawa dinirxînin? Hal rojnameya yanî ez min gotiye di vîdeoya de nivîsa jî de PKK derbasî ragihandina Kurdî bi xurtî bî. Yanî derbasî Rûdaw bîye, derbasî Kurdistan 24 na ev ji kengî de ye. Nav cara ewil e li ser al dertêm. Tu jî dizane ez zêdetirî du sal sê salê me ne Kurdistan 24, ne Rûdaw, ne al. Me ma ev ev ji ber çi? Ji ber wekî helwest li hemberî ragihandina Kurd ku bi şêweyekî wilo rêkûpêk û xurt û wêrek derbasî meydanê nabin. Berjewendiyên rêxistinî, berjewendiyên hizbî, berjewendiyên takekesî xwe didin pêş. Helwesta min ji ber rojna ev cara ewil e yanî ez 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 yanî li ser ekranê we li ser kanala we ez ez dertêm îdî yanî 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 hingî hingî hat xwestin îdî bi rastî min min ez ji we fedî dikim yanî îdî min nema karî xwe min nema xwe girt xelas ez ê derkevim û ez ê biaxivim yanî lê ez razî min ji rojnamegeriya kurdî na rewşenbîriyên kurdî na eger rojnamegeriya me Di rewşekî baş de bana wê ev ne halê baba. Tevgera me ya siyasî di rewşekî baş de bana wê pkk li ser serê me nebana Ferhûn û Nemrûd. Ki rewşenbîrên me di rewşekî baş de bana ew ê ne ne halê me kesek hemû kes wê xwe li demûşa pkk ne ne li ser demûşa pkk neciviyana. Nivîskar tên vê derê li Sûrî rikberê pkk ne tên Ewropa dibin apoçî. Ez nav naskirî ne, nava nas dikim û ja li def û zirnê dixin û benîştê PKK'ê dijûn. Ê birê min tatî çi ji min dibêje? Ez PKK'ê nas dikim, di devera ku tu diçêyî ez jê têm. Û ev deh sal. Yanî wê werin ji min reklama PKK'ê bikin û nizanim çi. Ew kesê ku layvên ku li ser Facebookê dertînin. Kesên yanî bê sewiye, bê ast. Yekî ku ji Holenda reviyayê, çûyî Brîtanya, hatî Kurdistanê, ji Kurdistanê berra wî dane, ê were Hoşengosê binirxîne wekî nivîskar, wekî lêkolîner, Baş e, erkê nivîskaran çi ye mamosta Hoşeng? Erkê nivîskaran, rojnamevanan, ragihandina kurdî, rojnamegeriya kurdî li hember van binpêkirin, kiryar û rastiya PKK'ê çi ye, divê çi bikin? Mane yani tu bi xwedê ke na piştî vê axaftina hanê vê hevpeyvîna hanê qirka min zuha bû. Ma ez ez çi bêjim zêdeyî wê ez çi bêjim erkê wan ke ez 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 ne mamoste me. Ku ez rabim ji wan bêjim vê bikin vê bikin vê bikin. Tiştê li ser erdê heye. Wijdanê wan heye, demîrê wan heye, demîrê gel heye, wijdanê gel heye. Qurbaniyên li ser erdê a berî çend rojan. Ez ji te vê bûyera hanê bêjim. Pkk û ragihandina PKK'ê derxist ku di dewleta Tirk êrîşî dibistanekî kiriye li Hesekê çar zarok jiyana xwe ji dest dane. Wilo got. Belê. Dewleta Tirk faşist, pîs, mucrim, teror, heta tu bêje xerab. Rejîma Tirk xerab. Bes rastiya bûyerê ne wilo ye. Ew navend A ku dewleta Tirk lê xistî, navenda ciwanên şoreşger e. Ew kesên ku di wê bûyerê de hatin kuştin kesên revandî bûn. Niha li ser ekranê we ez vê mesela hanê, ez vê bangê ji hemû dayik û bavên kesên ku pkk zarokê wan revandî, berê xwe bidin Hesekê, berê xwe bidin ciyê qerargeha hevpeymaniya li dijî terorê. Li wê derê dawa zarokê xwe li wir ji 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 hevpeymaniya navneteweyî bikin, bere were zarokê we ji ji ciyên tarî ji pkk navê wê dikir dibistan û binerin dewleta Tirk zarokan dikuje. Pkk pkk êrîşî navendekî dibistanekî ê ciwanên şoreşger kir. Ne ku ez dewleta Tirk ez paqij bibî. Tevlî wilo jî tawanên dewleta Tirk ciyê şermezarkirinê yî. Lê kî ew zarokê han revandin xist wê derê? Kî ew zarokê han kir qurbanî, kir armanc ji artêş û û firokên dewleta Tirk? Vê pirsê ji xwe bikin. Hemû malbat, malbatên ku zarokê wan wenda, malbatên ku zarokê wan PKK revandî berê xwe bidin Hesekê, navenda meqerê ê Hevpeymaniya Navneteweyî li dijî terorê, li dijî DAIŞ'ê û û ji wir ranebin. Ji wir ranebin heta zarokê we ji nava dev û diran û pencên pkk derxînin. Wekî din çare tune. Ew bûyera ku li Hesekê çêbû na yek ji navendên ciwanên şoreşger ê pkk bû. Baş e. Dawîn pirsyar mamoste Hoşeng, ji bo van gef û tehdîdên ku tu rastî hatî, te çi rêkar standin li li ba hikûmeta Belcîkayê da da ku tu were parastin, belgeyên ku te ji wan re pêşkêş kirine çi ne? Niha me berê jî hikûmeta Belcîkî, sultatê Belcîkî, polîsê Belcîkî agahdar in ji vê meselehanê. Hemû li Almanya û li vê derê li Belcîka hevalên pkk, saziyên pkk di bin kontrolê de ne. Di bin kontrolê de ne. Bere wilo xwe xwe împarator û nizanim qerase wilo nehesêbin. Di bin kontrolê de ne. Kengî hat xwestin ew ê wilo wan bigirin yanî. Ev li ser asta agahdarî. Lê wekî din wela ez jiyana xwe ya normal ez diçim û ez têm û ez ê bigerim û yanî kesek ne berî roja xwe diçe ne piştî roja xwe diçe. Û yanî hema çi ji distê pkk tê bere ji binigê xwe bike. Hema va li ser ekranê we ez vê dibêjim yanî. Û li Cemel Dirbêsiyê zam ûlo dibêjin dibê ev qûça wan yanî ez nivîskar im tenê sîlahê min ev qelema min e. Nerîna min û gotinê min e. Min tiliya kesekî xwîn nekiriye. Min kesekî min ti agahî li ser kesekî endamê pkk min negotî wa li filan deverê yê herin wî bigirin ya herin lê bixin. Tiştekî wilo tune ye. Ez nivîskar im. 20 sal min ji emrê xwe da vê rêxistina hanê vê min parastina wê kir, min ew kir. Ez li ber poşman im û ez lêborîna xwe ji gelê Kurd dixwazim li ber wan sal ne tenê yanî ku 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 vala çû. Vala ew ew salên ku me parastina PKK'ê kir, qurbaniyê wê zarokê Kurda ku niha dendrê dibêjin dibistana û artêşa Tirk êrîşî wan dike. PKK çi dike? Kêfa xwe yê. Gi me hesabê PKK û kuştina PKK û tiştên wilo bikirana, gerek ez jî wilo bitirsiya ma min bixwesta quncika. Tiştekî wilo tune. Ez jiyana xwe ya normal dijîm û ax ax çi li cem me hebe ez dibêjim. Bê guman, bê tirs. Kesê ku karibe bersiva min bide bi qelem ser sera ser çava. Bi nerîn, bi gotin, bi belge ehlen we sehlen. Yanî bi xêr û bi selamet. Kesên ku ku bi tehdîd û bi gefa jî bersivê bide kêfa xwe yê Belê. Wekî gotî li cem bi hêçî yanî bê wateyî. Mamoste ew pirsên me lê pirsa ku ez dixwazim bikim pirseke kesayetî ye, şexsî ye. Hoşeng Osê bi pênaseyekê, bi tarîfekê tu bi çi bi nav dikî? Şoreşeke di nava PKK'ê de wekû tarîfekê ji xwe re tu tu çi bi nav dikî? Ne na ev gotinên qelew û mezin ez jê hez nakim. Şoreş û mamoste û filan bêvan. Ez kurd im. Ez nivîskarekî kurd im. Ez nivîskarekî kurd im. Tiştê ku ez dibînim yanî ez hewl didim ku wijdanê min nemire. Peyva min nemire, gotina min nemire. Ez di kêlîka ku ez bixwazim yanî di dema wê de ez vê gotina hanê vê nerîna hanê bêjim ez ê bêjim. Tiştên wilo na bere bimîne û nizanim çi û ne niha û paştwext bixin Ev tişt li cem min tune ye. Ez kurdekî normal im û xwedî nerîna xwe me, ne alîgirê, ne girêdayî tu partiyê me, ne girêdayî tu rejîmê me, ne girêdayî tu dewletê me. Kesê ku tiştekî li cem me hebe were ser sera ser çava belgeyê xwe eşkere bike. Yanî aw şûrî wî ev qirka me. Kesekî tiştekî li cem min tune be û ez kesî qebûl nakim jî were dev bavê ji kerameta min, namûsa min. Û û û hewldanê min di warê nivîsandinê, di warê rojnamegeriyê û di warê nivîsandinê de. Bes ye, ev besî min û ew xwe. Gelek spas ji bo nivîskar û romannivîs û rojnamevanê Kurd Mamoste Hoşeng Osê li ser amadebûna te di vê hevpeyvîna taybet de. Ji bo te û temaşevanê te. Spas. Temaşevanên birêz heta hevdîtineke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Spas.